Mêvanekî min li studyoyê amade ye, rojnamevan birêz Meksîm Îsa li gel min e. Tu bi xêr hatî birêz. Xêrdar bî ser çavan. Te bi xwe temaşe kir, te guhdar jî kir. Ev hêza emnî ya ku hatiye wê daîmî bimîne yan weke ku dibêjin ji bo demekê hatiye piştre wê biçe? Dem baş ji te re û ji bînerên Rûdawê re. Bi rastî li gor rêkeftina ku di navbêna Hêzên Sûriya Demokrat de çêbûye û desthilatdariya ku niha li Şamê ye, ew ê bi awayekî demkî bimînin çunku ew hêzeke gelek biçûk e. Sed hêmanên ewlehiya û ewlekariya Sûriyê lê li Qamişlo bin û sed jî wê li Hesekê bin û em piçekî bêtir bi hûrbînî bêjin ew ê ne li Hesekê û Qamişlo ew ê li navend ne taybet Dina Hesekê û Qamişlo. Yanî li bajarê Hesekê û li bajarê Qamişlo jî belav nabin. Belav nabin. Esayîş, esayîş belav, belav kiriye. Ew hatine prosesa entegrasyona esayîşê di esayîşa giştî ya Sûrî Sûrî de pêk bînin. Bi cih bînin. Yanî divê ev Kurd cêwa bigirin? 100%. Yanî tiştekî mintiqî nîne em bêjin niha wextê Hesedê bêje, Hêzên Sûriya Demokrat bêje em ê di herêmê xwe de bimînin û em ê bibin sê lîwa, lîwayê çara jî wê çêbibe li Kobanê û em firqakin û artêşa Sûriyê derbasî herêma me nabe. Wextê artêşa Sûrî derbasî herêma te nebû wê çawa hêzên ewlekariyê derbas bibin. Heger hebin jî û ez bawer dikim hebin jî belkî Hejmareke gelkî giring bin li ser em bêjin dergehên sînorî bin. Belê. Balafirgehê bin. Nehdehek bin, 20 hebak bin yanî em bêjin. Lê bi wî şêweyê ku kontrolkirina bajarên Kurdî li Kurdistana Rojava, Rojavayê Kurdistanê ew bin na ew ê esayîşê Kurdî bin, ê herêmê bin, xelkê mentiqê bin yanî. Ji xwe di dema şerê navxweyî de jî li Hesekê jî û li Qamişlo jî ez ne şaş bim beşekî wan hebû ew hêzên ser bi rejîma berê ve tê de diman. Belê û gelek caran jî. Yanî tiştek nehatiye guhertin. Tiştek nehatiye guhertin. Tiştê em dixwazin bêjin hate dît behsa derbasbûna wan kir û derbasbûna wan bi gelekî şêweyekî em bêjin êsanî derbas bû. Hêzên hevpeymaniya navdewletî jî her tişt di bin çavdêriya wan de bû û me bala xwe dayê tu alên Sûrî yan jî alên dijî ranekiribûn. Xwestin yekê dalqînin di pencereyê re derxistin. Here em dîsa jî bêjin yanî ala Sûriyê berê yanî xweseriya demokrat em bêjin rêveberiya xweser berê da ala Sûrî pêk tîne. Encûmena Niştîmaniya Kurd jî ala Sûrî ala Sûrî a wê dewletê ye. Yanî ne tiştekî em bêjin ew e. Ne nû ye. Ne nû ye. Berê heye yanî lê tiştê nû û kêfa me ro tîne belavkirina ala Kurdistanê, ala netewî ya Kurdan li seranserî bajara û dergeha û li dam û dezgeha ev e tiştekî cihê şanaziyê ye. Diyar e xuya ye ku ev nameyeke ji hemû xelkên Sûriyê ye. Ev nameyeke ku em bêjin ev der Kurdistan e, beşek ji Kurdistanê ketiye nav dewleta Sûrî de ji ber sedemên siyasî û dîrokî em bêjin û hin rêkeftinên nav dewletî ê ku demê berê çêbûne. Beşekî me Kurdistanê ketiye nav dewleta Sûrî û ev der yanî xaka Kurdan e û ji mafê wan e vê xakê û vê vî beşî bi rê ve bibin. Belê, ew hineka ji wan tiliya xwe rakiribûn. Ew îşaret bi ya min yanî ez wisa dizanim a DAIŞ'ê bû di dema xwe de. Dervî DAIŞ'ê hêzên din jî wê îşaretê dikin gelo? Belê dikin yanî hemû hêzên îslamî yê radîkar ew jê dibêjin yanî yek bê yek xwedê yek e kabine bê bê çîrovekirina wê çawa ye di nerîna wan de lê ev hemû hêzên îslamî îslama siyasî pêk tînin vê yekê. Ew belkî yek, du, du, sisê belkî tiştên wisa hebin yanî ez nabînim tiştekî gelekî wa em bêjin kari bigihê encameke mezin ji mesleheta wan re na le ev e piçekî newekî ji propagandayê û provokasyon e yanî bi wî rengî ye. Helbet li aliyê dijî hatin pêşwazîkirin ji alî hêzên me yê esayîşa ve bi Bijî berxwedana Rojavayê Kurdistanê û ev der Kurdistan e me dît. Hêmanekî esayîşê got ev der Kurdistan e û em em li ber vê axê ne û em ê vê axê biparêzin. Ê diyar e rêkeftin zelal e. Heqê mafê yanî mafê gelê me heye bitirse. Ji ber ku me bi çavê xwe dîtiye, gelê me bi çavê xwe dîtiye komkujiyên li Swêdayê û li derheke Elewiyan çêbû vê dawê li Kobanê û li malbatin li Dêrê û li her Yanî çeperên ku ewana di dema buhurî de bombebaran dikirin ji ber wê jî heqê gelê me heye ji vê hêza radîkal bi tirs be. Bi tedbîr be. Erka vê hêzê 100% wê çi be? Erka vê hêzê di baweriya min de çavdêriyê bike li tevlêbûna hêzên esayîşa bo. Wezareta Hundirîn Navxweyî ya Sûriyê. Em zanin Wezareta Hundirîn li her welatekî wezareteke emnî ye bêtir ewlekarî ye û ev tişt gelekî hesas e. Belkî naxwazin kêm zêde hin kesin girêdayî PKK'ê em bêjin ya jî Bakurê Kurdistanê di nav hêzê esayîş de tev li wan bibin. Dixwazin nas bikin ev grûpên esayîşa yê ku wê tevlî ew ê bibin kî ne? Ê ku wê navê wan bêne. Ê ku wê navê wan bêne. Lê ew bi xwe nava tomar nakin ne wisa wê Kurd bi xwe bibêjin kî dibe asayîş. Mesele ne tenê ew hatine li ser kêfa xwe hilbijêrin ez vî dixwazim û ez vî naxwazim. Hemû tişt bi îtîfaq e. Yanî wek ew çawa me jî me şert û mertê xwe li ser wan danîn ew jî wê hinek şerta deynin lê divê hemû bi rêkeftin çêbibe hemû bi razîbûna her du aliya çêbibe ku tiştek çêbibe ne bi cihê nakokiyê û hesasiyê yani her çend wekû qenaetê min ê şexsî wekû rojnamevan ez tu carî bawer nakim bi vê baweriya min bi vê desthilatdariya Şamê nayê ew ev rêkeftin timî di metirsiyê de be mumkin e di her demê jî dibê hilwişandin mumkin e ev desthilatdariya Şamê bi xwe jî rojkê roja bê hilwişandin lewre jî hemû bira gelê me baş nas bike ev hemû îtîfaq û rêkeftin û durvê heyî û heger em bêjin çûna Enkesê ji bo Şamê û ev tiştê ku dibe hemû tiştekî demkî ye. Çunku desthilata Sûrî bi xwe demkî ye, rewşa Sûrî aniha bi xwe demkî ye, ne destûr heye, ne dewlet heye, ne hikûmet heye wekû wate. Belê belê. Ji ber wê jî divê bêhna mirov fire be ya giring em bêtir yekîtiya layênên siyasî û yekîtiya xwe civakî û netewî biparêzin ev e ji giştekî giring kirin hat. Belê behsa welatên çavdêr tê kirin hebûna wan welatên çavdêr wê çiqasî karibe bihêle ev rêkeftin bi duristî li ser erdê were cîbicîkirin. Mamoste Hêvîdar, ji roja ku Sûriyê şoreşa wê dest pê kir, biryar ji destê Sûriya derketiye. Yanî ne Beşar Esed û ne hêzên opozisyonê û ne heta em Kurd jî biryara me ne a ne a hundirê Sûriyeyê ye yanî ne a vî vê dewletê ye. Biryar ji derve ye. Ji ber wê jî heta niha em baş zanin yanî Colanî ya jî Ehmed Şera bi rêkeftineke navdewletî hat Amerîka û Îsraîl û Brîtanya û Rûsya û ev tişta ya jî wezîrê karê derve yê Tirkiyê Hakan Fîdan berî çend roja eşkere kir yanî ev tê wê wateyê ku biryara rejîma yanî rejîma Sûriyê ya berê û ya niha jî Ne destê wan de ye. Siûdiye heye, Qeter heye, Îmarat heye, Tirkiye gelek hene. Û yê me jî Kurd jî em girêdayî hêzên me yê Kurdî û partiyên me yê Kurdî û qiyada Kurdistanî di vê derê taybet Serok Mesûd Berzanî serpereştiya em bêjin berevaniyê di ber Kurdên Rojava de bêhempa dike bi rastî cihê spasiyeke mezin e û serbilindayiyeke mezin e. Em bala xwe didênê hemû layenên di hundirê Sûrî de biryara wan ne destê wan de. Ji ber wê bi baweriya min hêzên navdewletî Mesela Sûrî bi ser û ber û bi taybet a Kurdî jî nikarin cuda bikin ji rewşa li Îranê û li Tirkiyê û li Iraqê û li Îsraîlê û li van deveran. Yanî meselak herêmî giran çêdibe, rojhilateke navîn ji nû ve tê nexşkirin, em li bendê bin lê divê em amade bin ji wê rewşê re. Belê. Mesela deriyên sînorî behsa wan tê kirin, her wiha balefirgeha Qamişlo heye. Evana wê di dema pêş de gelo qedera wan çi be, wê bi çi rengî bêne birêvebirin? Bi bi hevparî di navbera her du aliyan de yan hêzên ser bi Şamê ve lê Kurd weke nimûne? Na helbet wê bi awayekî li ser bê lihevkirin ku ev herêmeke kurdî ye yanî kêm zêde û bi xwe dibêjin yanî bi erebî dibêjin al-menatiq al-kurdî ev e cara yekê ye li Sûriyê tiştekî wiha tê gotin. Wê xelkê devera me bin yanî karmendê wê xelkê devera me bin lê wê têkilî hebe, hemahengî hebe bi Şamê re. Çunku em girêdayî dewletekê ne niha navê wê Sûriye û niha Iraq yanî. Lê ez bawer im wê gelek gelek tiştê pozîtîf li aliyê me bin yanî mesela îradatê wê, mesela rêvebirina wê, biryarê wê hinek wê gelek jê destê xelkê me de be, xelkê Qamişlo û Serêkaniyê û dergehên ku hene bi Tirkiyeyê re yan jî em bêjin Sêmalka û ew ê. Wek min got ev giştik ev proses hemû demkî ye. Ti kes nizane ev proses wê çend dirêj bike, wê çend dirêj neke, wê bimîne ya nemîne. Tu kes nizane. Îro wilo ye, belkî sibê tiştekî firetir çêbibe, belkî xirabtir bibe, em nizanin. Lê niha ev rêkeftin bi vî rengî ye. Em jî beşek in ji vê ji vê ji vî kewkebî wek em bêjin ji vê alemê û em ne cihê ne ji siyaseta navdewletî û Amerîka û Îsraîl û em bêjin dewletên herêmê çawa difikirin divê em têkiliyê xwe bi rastî baştir bikin. Ev rexneyeke min e bi rastî li layênên siyasî Kurdî ku mixabin li Amerîka taybet gelekî lawaz bûn hema em karin bêjin tune bûn. Û li herêmên dewletên herêmî jî em bêjin Tirkiye, Siûdiye, Iraq e şandeyê me neçûne wê derê ne têkilî kirine ne danûstendin kirine û ev ya divê em bi awayekî berfireh li ser kar bikin. Siyaset ne tenê di nava bajarê Qamişlo de ye û di herêma Kurdistana Rojava de ye siyaset gelekî firê ye. Divê em têkilî xwe yê navnetewî baştir bikin. Hebûna Kurdan yan jî cîgirtina Kurdên Rojavayê Kurdistanê di nava dam û dezgehên hikûmî de, di nava parlamentoyê de tu rêjeyek jê re hatiye destnîşankirin wê di kîjan asta de beşdar bibin? Bi rastî na, tiştê hatiye destnîşankirin em ê bêjin parêzgerê Hesekeyê de hatiye destnîşankirin û cîgirê wezîrê berevaniyê yê Sûriyê ew hana hatine destnîşankirin. Wek tê fêmkirin hemû hêzên Kurdî wê wek xwe bimînin, hemû dam û dezgehên sivîl wê bên bên qeydkirin yanî tomarkirin wekû girêdayî Şamê bin lê xelkê wê wê dîsa ew kesana û ewana bimînin yanî tu rêje tune lê me nûçe in xwendin rêjeya em bêjin petrolê belkî serê 70% ji parêzgeha Hesekê re bi wisa di Facebookê de gelek cara hatiye nivîsandin û dahatûyên ji em bêjin dergehan jî wê bi nêvî bî yanî Tiştekî wiha hatiye. Lê ev ne resmî ne. Lê ev ne tiştekî ev ne piştrastkirî ne. Magazînek ango malperek bi navê El Mecelle bela kiribû. Dibêjin yanî tiştê hatiye belakirin belkî nêzîkî rastiyê bi lê tiştekî fermî em bêjin nehatiye holê. Gelekî spas birêz Meksîm Îsa rojnamevan tu mêvanê me bû zor zor spas. Spas xweş.